Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro sisî Hezîranê 2025 sêşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Profesor Alex Kolonikos piştgirî da banga Rêber Apo û biryara PKK'ê. Endamê Desteya Weşanê ya Sosyalîzma Navneteweyî û nûnerê Brîtanî Profesor Alex Kolinokos têkildarî banga Rêber Apo nameyek ji dem Partî re şand. Kolinikos di nameya xwe de vê bangê li dewleta Tirk dike. Ez kêfxweş im ku biryarên di demên dawî de ji aliyê pkk ve hatine girtin hêviya aştiyê dide gelên Tirkiyê. Lê belê însiyatîfa ji aliyê pkk û Abdullah Öcalan ve hatiye wergirtin, gog bi xurtî avêt nava dadgeha hikûmetê. Li gel vê yekê niha bi awayekî eşkere berpirsyariya Tirkiyê ye ku hemû fişarên li ser siyaseta Kurd bi dawî bike. Zîndanîkirin û darezandina wan kesên ku piştgiriyê didin Kurdan rawestîne. Rê bide vegerandina penaberên Kurd û wan nas bike ku hemû Kurd bi hemwelatiyên din yên Tirkiyê re xwedî mafên wekhev bin. Tenê ev tedbîr dikarin aştiya rast garantî bikin û demokratîkbûna Tirkiyê misoger bikin. Bi gavên bi vî rengî re pêvajoya aştiyê jî dikare bibe alîkar ku çîna karker a li Tirkiyê bibe yek û tevkariya li tekoşîna demokratîk û civakî ya li gelemperiya herêmê bike. Îtîfaqa Ked û Azadiyê li Enqereyê civiya. Hevseroka dem Partî Tülay Hatîmoğulları û endamên Lijneya Rêveberiya Navendî li Enqereyê bi pêkhateyên Îtîfaqa Ked û Azadiyê re civiya. Partiya Tevgera Kedê, EHP, Partiya Kedê, EMEP, Federasyona Meclîsên Sosyalîst, SMF, Partiya Karkerên Tirkiyê, tîp, û Partiya Azadiya Civakî, top, beşdarî civînê bûn. Di civînê de li ser pêvajoya çareseriyê, zextên hikûmetê yên li ser hêzên muxalefetê û gavên ku îtîfaq wê di serdema nû de biavêje nîqaş kirin. Li Wanê meşa statuya zimanê dayikê hat pêkanîn. Saziyên zimanê kurdî li navçeya Wan, Bêgirî û Ebaxê di çarçoveya çalakiyên Cejna Zimanê Kurdî de meşek li dar xistin. Girseya ku pêşiya navenda navçeya Bêgirî kom bû û meşiya, piştre derbasî navçeya Ebaxê bû û heta bi navenda navçeyê meşiya û mîtîng pêk anî. Di mîtîngê de hevserokên dem Partiya Wanê Gulşen Kurt axifî û got, Bi salan e gelê Kurd li dijî polîtîkayên asîmîlasyon û înkarê têkoşînê dike. Zimanê dayikê sembola mirovan, çanda wan, jiyana wan e. Divê gelê Kurd bi vî nirxê pîroz biparêze. Kurdî zimanekî kevnar û dewlemend e, ji ber vê yekê divê em zimanê xwe yê dayikê zindî bihêlin û fêrî zarokên xwe bikin. Piştre berdevkê Komîsyona Ziman û Çandê ya dem Partiyê Heval Dilbhar axifî û got, Em heta dawiyê li piştî banga Rêber Apo bin. Heta ku desthilatdarî ziman, çand, nav, bajar, gund û welatê me qebûl bike em ê tekoşîna xwe bidomînin. Ji bo aştiyeke bi rûmet divê nirxên neteweyî yên gelê Kurd werin naskirin. Mîtîng bi dirûşmeyan bi dawî bû. Kongra Star li Girkê Legê civînek girseyî li dar xist. Civîn bi pêşengiya Kongra Star di çarçoveya kampanyaya azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan de li Rimêlan salona Navenda Aram Tîgran a Çand û Hunerê hat pêkanîn. Di civînê de li gel şêniyên herêmê, endamên Kongra Star û nûnerên saziyên civakî amade bûn. Piştî rêzgirtinê endama Komîteya Perwerdeyê ya Kongraya Star Semîra Yûsûf axifî û bal kişand ser rola sereke ya Rêber Abdullah Ocalan. Semîra Yûsûf got, Erka me hemûyan e ku heta azadiya Rêber Abdullah Ocalan misoger bibe em ê tekoşîn û berxwedana xwe bidomînin. Piştî axaftinê sînevîzyonek derbarê fikrên Rêber Abdullah Ocalan yên li ser azadiya jinan û neteweya demokratîk hat pêşandan. Civîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Helebê rewşenbîr û siyasetmedaran sîstema ne navendî gotûbêj kir. Malbenda Rewşenbîriya Helebê li taxa Şêx Mexsûd semînerek pêk anîn û derbarê sîstema nenavendî de gotûbêj kirin. Endam û nûnerên partiyên siyasî, saziyên civakî û meclîsên gel di panelê de amade bûn. Semîner ji aliyê Hevserokê Malbendê Ahmet Bîrhat ve hate rêvebirin û axaftinek kir. Ahmet Bîrhat got, Ne navendîbûn ne berovajî dewletê ye, lê hewldaneke ji bo bidestxistina hevsengiyeke dadmend ya di navbera desthilatdariya navendî û pêkhateyên civakî de. Pêkanîna nenavendîbûnê li Sûriyê wê baştir karibe aloziyan çareser bike û yekitiya welêt jî biparêze. Piştre Rêvebira Meclisa Jinên Sûriyeyê Leyla Xalid axivî û diyar kir ku tenê sîstema nenavendî wê dikaribe pêkhateyên cuda yên Sûriyê li hev bigire û got, Li herêmên cuda yên Sûriyê binpêkirinên giran hene. Komên çete êrişî pêkhateyên xwedî baweriyên cuda û etnîkên cuda dikin. Mixabin desthilatdariya Şamê jî nikare van komên êrişkar bide rawestandin. Ev binpêkirinên mîna yên rejîma Basê yê berê ne. Endamê Tevgera Sûriyeya Nû Îsam Ezûz jî axivî û got, Sîstema li Bakurê Sûriyê mînake ji bo tevahiya Sûriyeyan modela herî baş e. Beşa duyemîn ya dîlgirtiyên li Helebê hat berdan. Hate diyarkirin ku di çarçoveya peymana yekê Nîsanê de ku di navbera Meclisa Giştî ya Taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û desthilatdariya Şamê de hate îmzekirin, doh beşa duyemîn ya pêvguhertina dîlgirtiyên her du aliyan pêk hat. Her du aliyan beşa duyemîn a dilgirtiyan li Deriyê Cizîrê yê li başûrê Taxa Şêx Mexsûd bi hev guhertin. Bi amadebûna malbatên dîlgirtiyên her du aliyan û bi dehan xelkê bajêr pêvajoya pêvguhertina dîlgirtiyan pêk hat. Komeleya Mezopotamyayê belavkirina alîkariya li Laskiyê didomîne. Komeleya Mezopotamya ya Alîkarî û Geşepêdanê di çarçoveya dabînkirina pêvîniyên civakî yên li Sûriyê zirar dîtine, pêkhateyên xwarinê li bajarê Laskiyê û gundên wê belav dike. Hate diyarkirin ku komeleyê di çarçoveya karwana alîkariya sêyemîn de pakêtên xwarinê li bajêr û gundên wê belav kirin. Rêvebirên komeleyê wiha gotin, Armanca me pêkanîna pêdiviyên xwarinê û dabînkirina pêdiviyên rojane yê malbatan e. Bi taybetî em dixwazin xwe bigihînin beşên herî zêde ku zirar dîtine, bi taybetî astengdaran. Ev kampanya beşek ji destwerdanên mirovî û alîkariyê ye û em ê vê alîkariya xwe bidomînin. Balyozê Îsraîlê yê Emerîkayê, Fransa dikare li Côte d'Azurê dewleteke Filîstînî ava bike. Aloziya di navbera Fransa û Îsraîlê de dewam dike. Di rojên dawî de çend wezîrên Îsraîlî di daxuyaniyên xwe de rasterast Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron dikine hedef. Balyozê Îsraîlê yê Emerîkayê di vê çarçoveyê de daxuyanî da. Mike Huckabee li dijî kampanyaya Fransayê ya ji bo naskirina dewleta Filîstînê bi hêrs bû û wiha got, Parîs ji bo damezrandina dewleteke Filîstînî bila perçeyek ji Côte d'Azurê veqetîne. Fransa wê di navbera 17 û 20 Hezîranê de derbarê şerê di navbera Îsraîl û Filîstînê de bi Erebîstana Siûdî re bi armanca vejandina fikra çareseriya du welatan de konferansekê li dar bixe. Huk Huckabee di hevpeyvîna ku roja Şemiyê li ser malpêra Fox Newsê hate weşandin de hewldanên li Neteweyên Yekbûyî weke dema ku Îsraîl di şer de ye pir ne guncav e bi nav kir. Huckabee destnîşan kir ku heftê Cotmehê gelek tişt guherandin û got, Eger Fransa bi rastî dewleteke Filîstînî dixwaze, pêşniyareke min heye. Perçeyek ji Côte d'Azurê veqetînin û dewleteke Filîstînî ava bikin. Ew dikarin vê bikin, lê ew nikarin vê cûre zextê li ser welatekî serwer tehemûl bikin. Îsraîlê roja Înê Serokê Fransayê Emmanuel Macron bi destpêkirina sefera xweşperestan li dijî dewleta Cihûyan tewanbar kiribû. Bîlançoya lehiya li Nîjeryayê giran dibe, 200 kes mirin. Rayedarên xwecihî diyar kirin ku karên rizgarkirinê hatine rawestandin û hêviya rizgarkirinê nemaye. Felaketa sibeha Pêncşemê ku ji ber barana zêde ya li Mokwayê di navbera pênc saetan de bû sedema lehiyê û gelek taxên bajêr di bin avê de man. Bi bilindbûna avê re tenê banê xaniyan li ser avê de man û gelek kesan hewl dan xwe rizgar bikin yan jî cîranên xwe rizgar bikin. Yekîneyên Rewşa Lezgîn ya Eyaleta Nîjerê ragihand ku. Herî kêm 11 kes birîndar bûn, zêdeyî 3000 kes jî ji cîh û warê xwe bûn. Li gel zerara ku gihîşt 500 xaniyan, du rêyên bingehîn û du pir hilweşiyane. Li gorî agahiyan di sala 2024 an de jî li Nîjerya ji ber lehiya zêde 1.200 milyon kesî jiyana xwe ji dest dan û 1.2 milyon mirov jî ji cîh û warê xwe bûn. Gudarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.